This is a big day. We'll see how it all turns out. We have to get the final. Biroj mezine. Spas shi hemu velaten ku alikari kirinre. Herkes di questeka suede jibo bidawi kirina vişeri u ditina aştiyê li rojilata navin yek girtî bû. U em pir nezîkî bi destxistina ve yekene. Spas jive hemûyan re, çend dem jimer piştî vergirtina bersiva Hamasê jibo plana vîya aştiyê jibo Xezzeyê, serokê devletin yekbûyî in Amerikayê Donald Trump peyameke vîdyoyî veşand u spasya hemu velaten ku di vereyê de hevkariyê kirine kir. Trump tekes kir ku peyman hin nehatiyê dawî kirin u got, ez dixwazim hun bizanin ku îro rojeke pir taybet e. Dibe ku jî gelek aliyan ve behempa be. Lez spasya ve hemûyan u velaten mezin en ku alikarî kirin dikim. Herkes dixwesteka suede jibo bidawî kirina vîşerî û ditina aştiyê li rojilata navin yek girtî bû û em pir nezîkî bi destxistina ve yekene. Trump peyama swê bihevoka, herkes de bi dadperverî vere derman kirin bidawî kir. Jî hêla din ve. Ligorî radyoya hezin parastina İsrailê operasyona dagirkirina bajarê Xezzeyê rawestandiye. Piştî şevirina bi şevirmendin Amerîkî re, biryar hat dayin ku çalakiyên li Xezzeyê tene bi tedbîrên parastîne ve sînordar bibin. Radyo IDF ragihand ku serokatiya siyasiya İsrailê niha ferman daye artêşê ku operasyonên li bajarê Xezzeyê rawestîne. Hervîsa hat zanîn ku destelatdariya İsrailê li gor pîlan û daxwaza Trump, gav bi gav diçe pêş. Jihinik çavkaniyan jihat gotin ku her du alî amadekariyan dikin jibo azad kirina girtuek sîran. Hejayî gotineye ku, piştî ultîmatuma Trump, Hamasê hin şertên plana aştiyê ya Xezzeyê qebûl kir. Hamasê ragihand ku li gorî plana Trump, ev razî bûye ku hemû rehînên İsrailî, çîmirî çî sax, serbest verin berdan û amadebûna swê ya ji bo destpêkirîna danûstandinên navbeynkariye beyî derengmayînê ragihandiye. Serok Trump hêta sê septembrê 2025 dem da Hamasê, hêta roja yekşemê saet şeşê êvarê bi dema Washingtonê da ku plana vî ya 20 xalî qebûl bike. An jî de bi encamên leşkerî yên gîran re rû bi rû bimîne. Plan agirbestek tavile, pevguhertina rehineyan, vekî şîna gav bi gava hezin İsrailê ji Xezzeyê, be çêkirina Hamasê û avakirina hikûmetek demkî dibin çavderiya navneteveyî de vedihevîne. Lêbele, baskê leşkeriyê Hamasê li Xezzeyê, bi serokatiya İzzedîn Hedad, plan red kir, vekî hewldanek ji bo tunekirin Hamasê beyî ku bi gîje armançên swêyên rastîn binav kir, û diyar kir ku ev niyetavan heye ku şerê li dijî İsrailê bidomînin. Li ser asta navneteveyî, Velatin Erebiyên vekî Misir, Keter û Tirkiye zeks li Hamasê kirine, ku planê qebûl bike û gev swarîne ku heke ew ve red bike, de piştgiriya swê kêm bikin. I want to thank the countries that helped me put this together. Qatar, Turkey, Saudi Arabia, Egypt, Jordan, and so many others. So many people fought so hard. This is a big day. We'll see how it all turns out. We have to get the final word down in concrete. Very importantly, I look forward to having the hostages come home to their parents and having some of the hostages, unfortunately, you know the condition they're in, come home likewise to their parents because their parents wanted them just as much as though that young man or young woman were alive. So I just want to let you know that this is a very special day, maybe unprecedented in many ways. It is unprecedented, but thank you all, and thank you all to those great countries that helped. We were given a tremendous amount of help. Everybody was unified in wanting this war to end and seeing peace in the Middle East, and we're very close to achieving that. Thank you all, and everybody will be treated fairly.